Niha avakirina Hêza Sûriya Demokrat di vê merheleyê de pêwîstîk heye. Ji ber heta niha em çar sal derbas dikin dikevin nêzî sala pênca de heta niha di hundirê Sûriyeyê de gelek şer hat kirin, gelek zulm û zorî hatê kirin li ser gelan. Ji ber vê jî di gelek ciya de alanê rêzgarkirî çêbûn. Em bêjin him ji aliyê YPG û YPJ ve him ji aliyê hinek ketîbê din birayê me nî Ereb, Siryan, Tirkmen bi me re tensîq dihat kirin û tensîq kê de em di nava tekoşîn kê de bûn. Me kar da meşandin. Gelek alan hatine rêzgar kirin. Ji ber vê jî ev hêza Sûriya Demokrat ji bona çi ev ji em bêjin ji sînorê Idlib bigire û hinek xetê Heleb û xetê Reqa û Hesekê heta got sînorê Iraqê li vê derê hêzekî îro xwe mewziyê xwe çêkiriye û himberî çeta şer dike. Ev hêza hanê bi gelek ketîbê ku cuda cuda tevlê dibin û ji her netewa jî tevlê hêza Sûriya Demokrat dibin. Li milê kantona Efrîn hinek ketîbê ku bi eslê xwe ji Idlibê ne li wê derê Tevli vê hêzê bûne. Hinek ê Heleb tevlê bûne. Hinek em bêjin li vê derê li xetê Reqê tevlê bûne û li milê Hesekê, Qamişlo heta tu bigê sînor yanî sînorê Iraqê vê xetê hêzekî wisa xwe bi rêxistin kiriye, xwe daye avakirin. Ev hêzaya heta niha li kantona cuda cuda Mesela kantonê Cezîrê yanî dimeşiya şer himberê çeta dikir. Gelek cî rêzgar kirin. Ew hêzaya hêzê bi Kurd û Ereb û Siryan li wê derê hevbeş hevdûrê kar dikirin. Her wiha li kantona Kobanê Birkan el Firat hebû, hinek ketîbê din hebûn. Ew jî bi YPG û YPJ re li vê derê dijî çeta şer dikirin û her wiha li milê kantona Efrîn jî li wê derê xeta Idlib û xeta Heleb de dîsa cêş siwar heye. Ewana li wê derê Cebet el Ekrad heye. Ewana li wê derê hinek ketîbê dijî hene. Tirkmen in, birayê me Ereb in. Ewana li wê derê wan ew kiribû. Bi hev re yanî dijî çeta, dijî ku êrîşê ku hatin ser gel Alan yanî mentiqê xwe diparastin, gelê xwe diparastin. Ê ev di vê merhela hanê de avakirina wê ber merhela hatî guhertin. Gelek alanên rêzgarkirî bûye û ji bona wek hêza Sûriya Demokratîk avakirina wê bedîlê ji vê cêşa nîzamê re a ku anê li Sûriyê yan jî ev DAIŞ û Cebhet Nusra û çete hin çete maç ev çetana hinek alana de ne. Van alana çawa dikin zilmê ser gel dikin, malê gel hedir dikin. Ji ber vê jî ev hêza anê wek alternatîfkî dijî van hatiye kirin. Navê wê hêza Sûriya Demokrat e. Ev ya her kes xwe di navê vê de digire û xebat dimeşandin. Niha hemle dest pê kirî dî îdî. Ev hêza hanê hat avakirin û hemle jî dest pê kirin. Ev hêza hanê Tê qebûlkirin di alî nav netewî jî di gelek dewleta ev tişteya ev qebûl kirin yani ev hêza hanê qebûl kirin û gotin em ê destek jî bidênê. Ev hêza hanê ev quwetê ku ser erdê yekbûna wan çêbûye û bi xwe bi qerara xwe bi îrada xwe xwe rêxistin dike û xwe dimeşîne. Pirsê diya heval niha tu hazirtî ji bo yani operasyona Reqa heye ew ew ji Amerîka hinek çek berra dan yani ew tê çi weteyê yani ku Amerîka piştgirî heya li ser erdê bê û duho jî Beyt el Ebyad îlan kir ku wê pênce xebîrî eskerî bişînê Sûriye ji bo ku têkilî bi Teherê re baştir be yani ew çi li ser wê hûn Niha ji bo operasyona rast e, operasyona me hazirtiyê xwe kiriye ne Reqa tenê li gelek deverê dijî Wextê wê em ê dest pê bikin. Niha em nav hezirtiya de ne. Ne ji bo Reqa ji bo deverê dijî jînê dijî hene. Em ê dest bi operasyona bikin. Yanî yekî çete li kê derê be em ê şer hemberî bikin em ê bi ser biçin. Li kê derê Sûrî de li kê derê be em ê bi ser wî biçin. Yani ev hêza hanê xwe rêxistin kiriye. Cê ku zilmê li gel dike ser axa Sûriyê zilmê li gel dike. Teserifê derheqê gel dike ew dibe hedef ji me re. Ji ber vê jî. Hemle wê ji bo Reqa ji bo deverên din jî wê hemle dest pê bike. Ev alîkariya Amerîka ku niha dide baş e feqet kêm e. Yanî hinek zexîre hinek da ema kêm e gerek daha xurtir bike. Yanî ew jî zane ku ev hêza hanê hêzekî ê ku karibe gelê Sûriyê biparêze, ê ku karibe ev êrîşê gotin ser axa Sûrî û ser gelê Sûrî ev hêzayê wan parêze. Ji ber vê ana alîkarî ku tê kirin wek we got eger dibe destekdayîne em jî em em tevlê bin yani dikare ew bike. Ne Amerîka tane dewletê din jî karin bê bikin. Ber ev çetê hanê îro ro ne dijminatiya Sûrî tenê dikin yan em bêjin Bakurî Sûrî yan em bêjin gelê Kurd ne dijminatiya dijminatiya dinyayê dinyayê tevî dike. Ji ber wê her kes gerek tevlîbûna xwe çêbike û quwa quweta yekemîn ku ser wê erdê ku şer dike û pêş diçe û alana rêzgar dike ev hêz hêzê Sûriya Demokratîk ser wê erdê dibînin ro bi ro alanê ew dike û operasyonên me hinek ciya dest pê kirine û em ê dest pê bikin. Yanî ne bi cî kem şirûlî nayîne. Ev DAIŞ li ku derê hebe dibe hedef ji me re û çi kesê dijî ku hebin li ser gel zilmê bikin ew dibe hedef ji me re. Ev alîkariya ku dane û alîkarî dibe em ê bidin gerek daha hinkî zûrtir û xurtir be yanî em karin vê bêjin wayê. Heval ji bo ev dest ew destdirêjiyê Tirkiye li ser sînor dike yanî çima niha di vê wextê de Tirkiye dixwaze goye PKK ji şerekî kê yanî? Niha dewleta Tirk em wek YPG li vê derê em ne tehdîd in ji bo kesê ne ti dewleta yanî. Em ji bo gelê Sûrî, gelê Kurd, gelê Ereb û gelên mentiqê ku jiyan dike, êrîşê ku tê ser, zulm û zora ku dibîne, em ji bo parastina vî gelî me xwe birêxistin kiriye. Eger ana em bi sînorê Tirkî ve sînorê me pê re ye, yanî em ne tehdîd in ji bo wê. Yanî Tirk bi xwe ketî di nav xwe de ew ku wênê krîzik wê heye. Di heme aliya de krîzik wê heye. Niha di alî tevliheviyê pir mezin di navê de hene. Ji ber wê yanî ana ev Tirk Naxwazin ev eslende yanî dijminatiya Kurd di nîşan dan. Yanî ana em wek wek YPG em yekî ku zilmê li ser gel neke em dijminatiya wî nakin. Kî di bela em yanî te ew ê me nîne em yanî giravê me em gel biparêzin. Çi gel be, gelê Kurd be, Ereb be, Siryan be, yanî çi gel dibe bela bibe, di alanê de em wî diparêzin. Feqet dewleta Tirk ne ji roja îro, ne ku îro şer dike, îro elenî vaye. Hinek tişta li çend nuqteyê hevalê me fişeka davê ji wan. Gelek yanî berê de destekdayîna dewleta Tirk jî ji vê ecvan çetar heye. Heta niha berê rêzgarkirina wê em bêjin girê spî bigire heta Kobanê gelek ciya DAIŞ di sînorê wê de bû. Çima rokê negot negot ka evana çetenê li ser dinyayê xeter in. Ev dijminatiya min dikin. Rojekê li wan neda. Çima ji bo hêzê Kurd e, ber jî Kurd tirse qebûl nake. Yanî îrada gelê Kurd qebûl nake. Ne li Bakurê Kurdistanê tenê di vê derê jî qebûl nake. Yanî wilo diyar e. Ew tiştê wê derdikeve ortê. Yanî ew tirsa wê yanî xwe ew dike wek ji gelê Kurd ditirse. Meselê ev hênkê tê kirin. Naxwazî gelê Kurd bibe xwedî îrade, xwedî ew. Li vê derê li Bakur de ji wayê zaten şer di navê de heye. Xuya yanî tê ew kirin. Feqet li vê derê Dindirê Sûrî de halbikî ti eleqetê me jê nîne yanî. Û kes jî êgo êgo êrîşê neyîn ser me, êgo zilmê ser gel neke em eleqet eleqetê me pê nîne. Ema ana ew êrîşê wê nîye. Yanî ew fîşekê ku davêje girê spî, davêje cînê din, bi terzê sîqasta, bi sîlehê giran davêje wan hevalê me. Em jî dibêjin cê pêwîst hinek ketinin bûrin navber di navbera wan de. Feqet em wilo bêdeng namînin. Eger Ew vî terzê xwe ew ê xwe dewam bike em em qebûl nakin. Yanî êrîş ku li belav me got ku li belav be kî li belav bibe. Êrîşê bîne ser axa Sûrî yan jî ser gelê Sûrî ew heqê me misilmê heye me misilme bikin yanî em em ê em ê xwe biparêzin qarşî çi êrîşa be kî li belav bibe. Tirk be xeyrî Tirka be kî li belav bibe eger bên kirin em vê hêlê de eger ana ew divê de israr bike Qebûl neke tiştê pêwîst çi ye em ê jî wê bikin yanî. Heval yanî ev hêzên ha ku em hinek beşê erebî ketine nêv vê hêzên Sûriyên Demokrat. Tirsa we tune ku hêzên radîkal kanibin yanî derbasî nav vê hêzana bibin. Yanî berê jî zaten tecrûbê hene di vê milî de. Niha tecrûbê me di vê hêlê de gelek çêbûne. Gelek cara berê gotin em em dixwazin wek fikrê ku hûn difikirin em jî tev we dibin. Di nav re bi navê Cebhet Nusra bi navê navê din navê din çêbûn. Feqet tecrübe çêbûn van çend sala de tecrübe çêbûn. Ana jî. Em nabêjin wê kesî wisa sizme bikin nav nebe feqet yanî ber ev hêzê gonha hevbeş yanî tensîq vevdûr kiriye ev hêza hanê tecrübakî wînî bi sala çêbûye û wê operasyonê xwe bike wê rastî her kesî derkeve ortê. Eger tevlê bibin jî eger emelê wan pratîkê wan zihniyeta wan di alî meşandina kar de ne ême be em ê zanin pê ku ev ê din in. Ême wadê ku em dijin em di alî zihnî jî di behsa Sûriyek demokratî dikin yanî. Em nabêjin ille ev yani em kesî ser kesî nagirin. Her kes bi zimanê xwe, bi çanda xwe her kes wê bimeşe û ême em taybet hêzekî leşkerî ne ku em vî gelî parêzin, hemû gelê Sûriyê em biparêzin. Kesê din bê ê ku fikrê me qebûl bike, fikrê me qebûl bike yanî vî fikrê ku ana em ser asasê avakirina Sûriyeke demokratîk em bo parastina wê me xwe birêxistin kiriye. Eger vê ew bike em hazir in derî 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 her kesî ê hêzê Sûriya Demokratîk derî wê vekirî her kesî rê ku tevlê bibe ser asasê meşandina û parastina gel û axa Sûrî.